Tu dixwazî çî wî fam bikî? Tu dixwazî jiyana wî fam bikî ya ya şoreşgertî wek ça ça dixwazî fam bikî? Tu vê bavê te wayî. Kewerê min e. Min e çi xortê bedew te di yekî wir û kesî dinyayê diyê. Yekî tenekî dirêj destê me ro nediya ser tî hingî girs bû. Yani qet qet te nedîtiye? Na hiç. Hiç te nedîtiye. Dew dew de guriyek dît işte. Min kamera got. Min pere dît. Û ez ketim rê. Ez çûm ku ez bavê xwe bibînim. Iraqê! Iraqê! Rabû ser xwe ber sê sibê bû. Rabû ser rahiş silaha xwe û li min nerî û dest ji min heşand û berê xwe da cihê xwe. Ku li wir yan kesên ku bavê te nas dikin hene, zarokê ku bavê te wan mezin kirine hene û divê tu herin ji ber ku li wir bi hezara xwişk û birayê te hene. Çîroka xwe xela kir got ez kincî. Tu kincî ser qesî lê firincî. Ez firiyam tu mayî çi? Fira ew firiya mam çi? Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li diaspora, êvar baş hemû kesên nuha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diaspora. Birêzan bernama me wek hûn dibînin ji rojê duşema bûye rojê sêşema saet heftê êvarî bi dema Ewropa. Hûn dîsa bi xêr û xweşî hatin. Temaşevanên hêja em îro bi hevdû re diherin London dibin mêvanê derhênereke Kurd. Mêvana me ya îşev birêz Mizgîn Müjde Arslan e. Mizgîn tu bi xêr û xweşî hatî bernameya Dengê Diaspora. Spas, navxêrê de be. Mizgîn bi rastî ez spas dikim gelek spas bo ku tu karîbû îro beşdarî bernameya me bibi. Bi salan e min dixwast ez hevpeyvînekê bi te re bikim. Va îro bû qismet di Çarpel Medya de di bernameya Dengê Diaspora de tu mêvana min e. Tu bi xêr û xweşî hatî ser seran ser çavan. Gelek spas. Ez jî gelek kêfxweş im vê hevdîtina me li vê derê. Spas serçavê min. Mizgîn ez te baş dinasim. Ez te pîroz dikim ji bo kar û xebata te. Ez dixwazim tu xwe piçekî bi temaşevanên me bidinasîn. Mizgîn kî ye ji ku ye? Kîja bayî te avêtiye Londonê? Hinekî behsa xwe bike bi kurtî dûr em ê werin ser kar û xebata te ya sînema kurdî û derhêneriyê. Spas. Çîrok hebek dirêj ez ê bi kinasî kal bikim. Ez li ez ez û tu em li gundekî çêbûnin. Em em gelek ne gelekî ji dûrî hevdû çêbûnin. Malê me gelek nêzîkî hevdû bûn. Weke keçê gund gişa aslında jiyana min destpêkê heya 11 salê ez bim herhalde wek weka her kesî bû yanî Em ez gelek wek aşiqê xwendiniyê bûm. Min zanîbû ku dinyayek din heye. Min zanîbû ku ne dinya ji ji gundê me ew gundê Mêrdîn, ew gundê Beriyê ne hev ji gund tenê ava bû. Weke xeyalê min hebûn yani min dixwast ez binivîsînim, min dixwast ez weke nas bikim. Weke dinyayê nas bikim. Belê imkan gelek gelek kêm bûn yani bergoj birastî ve gol çîrok çîrok pir xuya bû yani wê çawa biçûna tê bi mekteb xelas bûna tê bi zaroktî bizewiciyana tê bibûna dayik wek min zanî ku ev ev ne gora min yani min dixwast wek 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 quwetek hebû di dilê min de min digot wek riyek din heye ji ber vê jî bi vê wek vê cesaretekê ez bi rastî min ber xwe da. Û min karî bû ku ez biçim ortaokulê. Ew tiştekî di jiyana min tiştê herî mezin ku ez xwe naskirin bidim. Herî serkeftinek herî mezin ez dibêm wek di paşî ku mekteba 5 sala xelas bûn û mekteb diqediya weke keçê gelek keçê Kurd mixabin li wir sekinîn gelek ê hêja û baqil û bi quwet belkî wê dünya wê rewşa Kurda cîkî din bûna ger ew jinik giş ew keçik giş bixwandana. Ez bi şanslî bûm ez bûm yeka ji wan ku ez karî bûm ji gund derkevim û ez hêdî hêdî ji gund dûr ketim. Yani weko dilê min û mejiyê min û ez bi hebûna min giş li gund ma ez ji gund pir pir hez dikim bi rastî belê ji bo vê bo mezinbûnê bo ku tu xwe nas bike bo ku tu bibe wek quweteke di sêrê de hebe divê ez ji gund divê ez ji malê derketama. Tu ra jî xwendinî ez nesekinîm. Ez bi rastî hatim ez hatim Londra ne zanka Londra jî hîna jî dixwînim. Ez vê derê mastera xwe duyemîn dikim li ser documentary, digital documentary, documentary dijital. Paşî de işte dugo ji gund derketim herhalde çîrok ez bûm rojname vegan, rojnameger bo 6 sala. Paşî sinema hat, paşî pirtûk hatin, akademî hat û devam. Werin belê. Spas Mizgîn, ez zanim tu jinek piralî ye, te gelek kar û xebat kiriye. Ez zanim te ji bo xwendina bilind zanîngehê te biyolojî xwend, ez dizanim te ragihandin û medya xwend, ez zanim te bi sala rojnamegerî kiriye. Lê ez dixwazim ji te bipirsim ev eşqa sînema Kurdî, ev rêwîtiya sînema Kurdî kengî û çawa dest pê kir? Destpêka wê tu karibî behs bike ji ber ku wek tu dizane derhênerên jin pir kêm in ne tenê di sînema Kurdî de di sînema cîhanê Ewropî jî de gelekî kêm in bala jina belkî zêde nakişîne lê tu derhênerek jin hem wek Kurdistanî wek Kurd hem jî wekî din jî tu balkêş kengî dest pê kir rêwîtiya te ya sînema ya jî dokumenter ya jî beşa sînemayê? Yani alakadariya min ser sinemayê bi rastî bi zû dest pê nekir. Mesela gelek derhênerê Ewropayê gişt dibêjin ez heft salî bûm û li rojbûna min bavê min ji min kameraya kirî û min dest pê kir. Ew çîrok ne çîroka min yani. Hîna min sinema nizanî bi got çi ji heya 17 salî ez cara yekem çûm sinemayê min perdeyê mezin fîlmekî dît û ez dil ketim sinemayê min yani wek tiştekî ecêb bû. Bi zaroktî ama min zanîbû ku ez min dixwast ez qal bikim. Yani çirokê min hebû tiştê yanlışî hebûn yani wek tiştê xelitî hebûn derdora min wek gulo min dixwaz ez qal bikim min dixwaz ez bam bikim wek dengê xwe bilind bikim ez bi rastî pir zarokek jî bêdeng bûm yani çi qas dilê min tije bû jî ez pir bêdeng bûm yani demekî heya herhalde belkî 20 salê heya ku min zimanê xwe û xwe ava kir ez bi rastî pir bêdeng bûm. Ji du got min xwe wek ava kir bi min zanî bi got dengek got ez karim dengekî çêkim ev deng tê wateyekî û tiştên guhertin got tu bipeyivi tu wê jî nema sekinîm ez wek min gelek deng wek anî ziman bêtir. Baş e Mizgîn derhênerên Kurd dizane çend hebên navdar hene dema Yilmaz Güney dizane pir navdar e Behman Kobadî, Hiner Salim û çend hebên din jin anha nayê bîra me wana tu tesîr li te kir? Yani ez dibêm tesira gişa li ser me hene ama li çanda me Kurda di bi yani pir sinema bi rastî tiştekî pir nuh e. Hîna em giş wek ulam em hîn dibin, em hez dikin wek em bi hevdûr giş be yani wek derhêner, êgo temaşevan giş bi hevdûr wek keşîf dikin û bi rastî hîna jî me tam me quweta sinemayê bi rastî fêm nekiriye. Yani weke civata me bi rastî nizanî ku sinema çiqas tiştekî wek bi quweteke yani çiqas tiştekî wek silaheke ku merê bi rastî bîne cî. Ama di çanda me di tişt hene mesela wek dengbêj henin wek çîrok henin yani vana û tu wek tu wan bîne cem hevdu û tu bi zanebûn bîne cem hevdu ev wek mijarek nuh di sinemaya dünyayê de vedike. Ji ber wilo wextê got Bahman Gobadî di hezar û not û neha de li kanê wextê ku filmê xwenî hespên dema serxweş Dema hespên serxweş. Dema hespên serxweş. Dema hespên serxweş di, dema wî fîlmê hanî weke temaş anî sinemaya yani weke sürprizek mezin ji wan çêbû ji ber ku gelek elementê Kurdistanî têt hebûn. Û ev bû ji wan tiştekî nuh yani sinemayê temaşevanê sinemayê di tiştê nuh digerin. Di çandê nuh digerin. Û ber vê jî sinemaya Kurdî jî ne potansiyela gelek mezin û hîna jî me bi rastî nanî cî nanî. Erê Mizgîn ji ber dayik û bavên Kurdistanê ez bêjim ê Bakurê Kurdistanê ya jî her çar aliyê Kurdistanê normal zarokê xwe ji bo ku bibin doktor, bibin mühendis, bibin awqat dişînin zanîngeha. Ji bo ku tiştekî ku navdar bi lê hêja bi ku tiliya xwe deynê ser ku bi meslekek e. Lê ez bawer nakim zarokê xwe bişînin ji bo bibin artîst, bişînin zanîngehê ji bo ku filma çêkin. Hîn ew ya baş rûneniştî ew ew divê hîn divê bistewe. Ew li ba taybet jî ba malbata ji ber ku ez bawer nakim dayik ji hevdûr dibêjin wala min qîza xwe şandî zanîngehê bibe artîst ya jî bibe dibêjin ew bibe awqat wê bibe doktor wê bibe mühendis wê bi tiştê din. Ji bo wê jî hîn yanî veya gelek dem jêr divê ji bo ku ev jî bibe beş bibe wek bê qada mühendizî û doktorî û mamostetiyê û êdin meslegên din. Belê em vegerin ser te berhema xwe filmê xwe nê ewil ya jî dokumentera xwe nê ewil te kîjan salê çêkir û çawa dest pê kir? Ji ku hat? Erê cas kurtas jê bêjim we gote got vana giş weke yek bi yek astengî dikevin di riya me de. Yani ji ber ku kes naxwaze mesela tu dir gundekî tu fîlmekî çêdike kes naxwaze di fîlm dibilîse. Kes naxwaze fîlm mesela finans bike. Kes naxwaze yani tiştekî wek min got hîna hîna tiştekî nuh yani xwe naxwazin pir alîkarî bidin te. Belê belê bi rastî mesela di rêvitiya min de mesela ez herdem min pişt ji jina girt. Yani dema ez çim filmê mesela hevîtî min çêkir li Mêrdîn. Ez zilam digot ka tu çi dikî û ev çi û wek gulanî wek dixwastin te moralê te xerab bikin wek gulo tiştekî valayî tu çi Enerjiya te piçekî kêm bikin. Û jinika ji digot işte bak yani em pişta te nin û kal bik û bêş yani wek ev şaşitî heyî di jiyana me de divê bê divê bê kalkirin û nîkaşkirin. Em ê belkî werin wê derê zêdûra kal bikim. Belê ji xwe ez ê werim wan pirsana ji te bikim zehmetiyên di rêwîtiya te de te çi zehmetî dîtin em ê werin wira. Lê te berê bi kîja filmî ya jî kîja Lîstika dawî fîlmekê kun e, fiction e, yani çîrok nivîsandiye ne dokumenterî ye. Ew fîlm bi wêneyekê dest pê kir. Min wêneyekê du zilamê gelek ixtiyar dîtibûn û lo destê hevdu digirtin û dimeşiyan. Ew se ew wêne weke ji min destpêk bû. Bergo min nizanîbûn kîn in, min nizanîbû diçin ku derê, min nizanîbû yani min ne destpêka çîrokê, dawiya çîrokê, min nizanîbû bi rast ne ew çîrok jî, min nizanîbû fîlm çawa tê kişandin. Belê heya wê rojê weko ez 25 salî bûm wan salê min pêşiyê yani di 20 saliyê min pêşiyê ez gelek meraklî bûm wek me şev û roj me fîlm temaşe dikirin. Me dixwast şev û roj em weke em ser fîlma bipeyivin, bixwînin. Vana weke bû hîna min sînema nexwandibû, neçûm zanîngehê, belê weke min xwe bi xwe û bi hevalê xwe weke bi derdora xwe me xwe bi xwe perwerde kir ser sînemayê. Wê çaxê MKM sînema hebû, işte Kazım Öz, Hüseyin Karabey, kesên ku berî me dest pê kiribûn, ew mesela 10 salê wan çêbibûn, dest pê kiribûn. Wek me ji wan em hîn bûn. Û tabii ki filmê go çêbûn ya wek Yılmaz Güney, filmê Yılmaz Güney, sinemaya İranê, sinemaya Swêd Bergman, sinemaya Hitchcock li Amerîka yani wek derhênerê herî baş û sinemaya wan weke mînak ji me re. Belê. Te bi çend te gelek xelat jî wergirtine Mizgîn. Yek jê ez bawerim ji bo filmê Ez Firiyam Tu Ma Li Cî. Ji bo wî filmê te girtibû siya dibû ne were ez bawerim klîbek me heye Vîdeo klîbek me heye ji axaftina te dema tu xelatê digirê heger em karibin hevalê me nîşan bidin. Belgesel Film Kurulu üyesi Seray Genç'i sahneye davet ediyorum. Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Merhaba. Biz de 2008 yılından beri en iyi belgesel film ödülünü veriyoruz. Bu sene 2012 SİAD'ın en iyi belgeseli Ben Uçtum Sen Kaldın. Yönetmen Mizgin Müjde Arslan. Arkalardan koşarak ödülünü almaya geliyor yönetmenimiz. Bence alkışlar kesilmesin gelene kadar. Hoş geldiniz. Merhaba. Bu ödülü aldığıma göre birkaç şey söyleyebilirim galiba. Öncelikle SİAD üyelerine çok teşekkür ederim. Çünkü benim filmim bir gerilla ailesinin kızının ailesinin yaşamına bakıyor. Ve aslında bu konu bildiğiniz gibi Türkiye için alışmaya çalıştığımız bir konu. Televizyon ve gazeteler aslında bugüne kadar bizi birbirimizi linç eder bir hale getirdiler. Bize nefreti öğrettiler hiç bilmediğimiz halde. Bizim de bunun aksine inadına sevgiden, barıştan bahseden filmler yapmamız gerekiyor. Belê Mizgîn. Ez dixwazim yek tu behsa vê fîlmê bike, vê dokumentera xwe û di du di axaftina xwe de te tu bi tirkî dibêje lê tu dibêje medya heta niha nefret nîşanî me kirî tev ku em nefretê nizanim ku em ji hevdu em nefretê bikin. Ez dixwazim tu behsa axaftina xwe jî bike û behsa fîlmê xwe bike. Yani sinemaya ku ez dixwazim çê bikim ya jî sinemaya ku ez xeyal dikim ez dixwazim sinemaya ku a aştiyê bi yani a hevaltiyê bi a ku têkiliyê bi ne a ku merê şevdû dûr bikeve û weke ya zaten jiyan ew zimanê medyayê a Türkî rastî yani wek ew tidî Kurd tên lînçkirin yani lînçkirin ji ber ku Kurdî dipeyivin. Yani ez ne bawerim di hebûna di weke di laşê kesekî de ev nefret hebe bi vê nefretê kes çê nabe. İja çawa ev mirov vê wilo sıradan yani weko çawa dişim yani tên guhertin û dibin tên vî halî de tiştekî bi rastî pir balkêş e. İja ji ber ku ev li aliyekî ye em li aliyekî jî em hene yani kesê wek min hene ego xwestekê wan ki wek humanîst go ziman giş zimanin em giş yani wek dibêjin race işte em çi rengin yani em spînin reşin zerin ferq nake yani bi rastî hey wilo ya gotina wê bile bi şerm yani îro vê zamanî de hîna em kala van tişta dikin bi rastî. Ji ber wilo wek min xwest ku yani malbata gerilla ya ji malbata askerekî pir farklı neyi bi rastî navbera wan de yani bergom wê xelatê jî min xwest ez bi ew vê êşê wan ew kişandinin. Ev êşa me gişa. Diyarê bidin malbatên ku êş kişandine. Evet. Tu werê dibêjî erê. Yani ez xwazim sinema me bigihêje hevdû wek em hestiyê hevdû fêm bikin. Yani dibe ku Kurd bi Swêdî bi İngiliz bi çi bi çirok yani êşa me gişa dişibi hevdû. Giş yani di filmê min de mesela çiroka malbatekî ye. Berê her malbat û çirokek wê heye, her malbatek û êşek wê heye. Yani eger em bixwazin ku em li ciyekî hevdû wek bigihêjin hevdû ew nokte ew heye yani eger dilê me hebe em zaten şibandin gelek heye di tabiata me de. Belê me fragmana filmê vî filmî ez firiyam Timalcî me destpêka bernameyê de weşand. Dema ku te ev film te çima te kengî biryar da kîjan salê ev film te û kengî te ev xelat girt û dema ku te film kişand ji aliyê ekonomî, ji aliyê teknîkî, ji aliyê civakî te çi tengasî kişandin wek derhênerek û wek derhênerek jin di van beşa de te çi alîkarî girt û te çi zehmetî dît? Ji xwe li Bakurê Kurdistanê film çêbûye li herêma Mêrdînê te kişandiye. Hindekî ji me behs bikin Mizgîn. Erê filmê min ez êm sê filmê min li Mêrdîn li derdorê gundê Mêrdîn hatine kişandin. Ez pir ez ji Mêrdîn û gundê wê ji kevrê wê ji rengê Mêrdîn pir hez dikim. Hêvîdarim ez ê dîsa li Mêrdîn fîlmekî gelek fîlma zê bikişînim. Em ê werin wir jî belê. Di vî fîlmî de tengesî herî mezin ez bawerim nivisandin yani bo ku derhênerekî ez ez ne ez nafikirim yani weke aborî is ne ne tengasiya herî mezin e. Ez zanim gelek derhêner dest pê dikin dibêjin aborî ye işte ka em, em destek tune ye işte wek cihê ku destekê bidin sinemaya Kurdî tune ne. Dezgehên û dezgehên dewletê ê ku ku alikariya aborî bike. Ev ev tiştekê bi rastiyek e belê ne hew tenê ye. Yani a ra a tengasî herî mezin em bixwenin û mejiyê me ye. Yani ka heger çirokek te hebe û heger tu vê çirokê bixwazi û heger dilê te bo vê çirokê lê dixîne ez ez zanim Kurdiya min gelek şaşî di Kurdiya min heye min biborînin temaşevanê me hêja Kurdiya herî şaş jî baş e. Ez jî ez jî ber wê yani Kurdiya şaşî jî Kurdî be. Ji ber go yani a rastî bo ku dibêjin ya bi passion dixwaze yani bi İngiliz dibêjin peş ya jî tutku hezkirin erê. Hezkirina awa ji dil eger ev hebe û tu eger te xwe yani tu wê tengasiyê tu dikarî her tengasiyê Yani xwestek berî her tiştî tê. A muhîm ku hêz û xwestin hebe. Erê. Mebesta te, belê. Bergo yani ev kes ev yani divê îrada te hebe. Divê weke weke şerek, weke riyek dirêj e. Divê tu vê riyê de divê tu tu bi quwet be. Divê tu tu zanî bigo tu zanî bigo ne riyek hêsan be. Wê tiştekî li ser sifrê nayê pêşiya te. Divê tu her tiştî tu bi xwe ava bike. Divê tu lîstikvanê xwe tu tu ava tu wan bînî. Hat tu carna divê tu wan wek ji destpêkê di wek lîstikvaniyê wan hîn bidin. Ji ber ku ne kesên yanî hineka îro belkî bêtir henin. Mesela çend yanî bi rastî te te got tengasiya ke tengasiya a herî got tê bîra min kesekî got bi Kurdî zanî û lîstikvan bi. Lîstikvanê got dî ji me ji dibistana wek konservatuarê berê ku lîstikvanî û artîstî û sînema kêm nayê kirin loma jî artîstên lîstikvanên ku bi Kurdî di dokumenter û di fîlman dibilîzin kêm in, pir kêm in. Ji ji ber wilo yanî divê tu wana gişa ji xwe ji nîv di ava bike. Yani wek te ji lîstikvanê xwe ama tu çîrokê xwe ava dike. Tu herî kû derê mesela em em tu gunda digere tu ji destpêkê tu sînemayê kal dike. Sînema çi ye? Sînema çawa çêdibe? Bi rastî mesela ez gelek gunda digeriyam dema ez li Tirkî bûm û wek heyecan û merak jî hebû ji aliyê zarok gelek pirs dikirin. Jin gelek pirs dikirin. Yani ew wek wek em got yani em di vê riyê de em giş wek hîn dibin bi hev dûr in. Belê. Mizgîn hemû dokumenterê te, filmê te ku te çêkirin min hema bêjî hemû dîtine pir bala min dikişîne neynika civatê ye. Tu ji tov bigire, ji Asya bigire, ji ez firiyam tu mal cî, ji hewîtiyê giş tu dest titiliya xwe datînî ser hin beşên jan didin yê civakê. Ev ji ku tê ve ya? Ez zanim ez li Hamburgê weke Manus senaryoya wê bi xwe çêdike ya jî tu alîkarî digire ku hinek ji te re alîkariya te bikin a manus yanî senaryo. Ez senaryoyê ne destpêkê di belê dema ku wek draftek me wek çikek me hebe mesela min serî heya dawî nivîsandibe ji dema ku wek pêşketin Eger dixwazi wê wê demê ez gelek kesa alîkarî dixwazim bi rastî û gelek kes jî weke keda wan di senaryoyê min tenin. Yani di filmê min keda gelek kesî heye. Zaten sinema ji ber vê sinema bi zehmet e. Sinema tu bi xwe tenê nikarî çêkin. Dikarî tena xwe rûnê û û kitabekê pirtûkekê binivîsîni. Dikarî em bêjin belkî stranekê jî bêjî bi muzîsyenekî, du muzîsyena. Belê sinema divê yanî Kêmasî 10, 20, 30, cana 100 Teamwork yani. Keda kesê din jî dikevîne. Ev hewce ye yani ke tevlîbûna mejiyê din hewce ye, tevlîbûna dilê din hewce ye di fîlm de. Te behs kir te got dema ku min film çêdikir bêhtir min piştgirî ji ji jina girt. Meyla wan nerîna jinan wextê ku te van filmana çêdikir nerîna jinan li ser sînema çawa bû ji bo zarokên wan ya jî ji bo pêşerojê çi digotin? Yani erênî lê dinerin yanî pozîtîf lê dinerin yan çawa bû? Te gelek ji ber ez zanim te gelek kes dîtin, te gelek kes bi gelek kes re pevîn kir, te bi heftiya bi meha te te lêkolîn û filmek bi bi di heftakê di deh roja di mehekê di çê nabe. Te gelek kes dîtin, nerînê wan çawa bûn? Yani tu hêviya te heye ku di beşa sînema de hinek pêşketin çê bibe? Yani sînema berî şimdi 2006 dest pê kir, min hevîtî 2008 çêkir. Ez firiyam 2012 qediya, berî 2009 de çûm Mêrdîn. Ama gulo sal bi sal ew guhertin ez her ez diçûm Mêrdîn. Yani dema ku fîlm çêkirin tê bîra min çirokê min giş Mêrdînê ber ez ez a yekem ez diçim Mêrdîn. Zaroktiya xwe vedigere. Ez zaroktiya xwe vedigerim, çiroka xwe vedigerim. Berê bi şerm bû. Yani bi rastî mesela dema yekem ez çûm gund ku ez fîlmekî bikişînim tê bîra min kalkê min kalkê min Şükrî hat bi li ber derî û ber ku ez û çend hevalam çûbûn em sê kes çûbûn yani weke em cîkî din diman ne li mala me diman hat derî xist serê sibê hîna saet şeşê sibê Go hûn ê ji gund herin, go yana hûn ê go gund ber go em li gund ji bo me eyb tiştekî pir mezin e û sînema jî tiştekî pir eyb e. Te dî li gunda hinek wilo her kes ji bo hevdû dijîn. Yani divê her tişt yani yekî tişkek gotiye rast ne rast nizanin ama divê gora wî kesî bin. Wî kesî gotî şaş e. Yekî jî gotî sinema şerm e. Mesela ew te got astengî astengiya herî mezin ji bo min destpêkê kalkê min bû, malbata min bû. Ama min zanîbû got yani wek ne rojekê wê di rojekê tên guhertin çêbibe. Guhertin di demekê dirêj di çêbibe û çêbû. Yani malbata min ez bawerim îro serbilind in ji bo karê min ji bo wek fêm kirin kî go mesela dema go televizyonê Tirkî işte televizyonê mezin jî te van te dikin go dixwazin ser işte jinê Kurd bipeyivin ya jî hewîtiyê bipeyivin fêm kirin kî go wek ev tiştekî ne go merê şerm bike yani pozitif mere pê serbilind bi ne ku Rast e, rast e. Mizgîn te li ser me got destpêkê de me got jinek piralî ye û ev ji xwe xuyayê ku hewesa te ya li ser sînema Kurdî pir bilind e hîn jî bilind e. Te pirtûkek jî li ser sînema Kurdî nivîsandiye. Ez bawerim kapaxa wê li ba hevala heye teknîker suretê wê nîşan bidin. Belê bi Tirkî dibêje Kürt sineması yurtsuzluk sınır ve ölüm. Kurdiya wê sînema Kurdî bêwelatî sînor û mirin. Ev te pirtûk Li ser sînema Kurdiyê pirtûk têr û tujeyê pir dewlemend bi rastî ji fîlmên Kurdiyê herî kevin ê herî destpêkê heta ê dawî te hemû yeko yeko behs kirî te berhev kiriye. Lê min berê jî ji te re got ez dîsa dibêjim qisûra min nene mixabin bi Tirkiyê ji ber mirov ji herêma Mêrdînê bi Kurdiya mero diherikê wek a te lê dil dixwaz bi Kurdî bi lê te pir xweş berhev kiriye destê te sax be tu dikarî hinekî behs bike çima bêwelatî sînor û mirin navê pirtûka te hinekî ji me behs bike kengî dest pê kir proja te ya pirtûkê û hinekî behs bike spas. Te bîskadin got ya çima çirokê te gişt lo wek lo tilî di êşê denin te dî yani title'a navê pirtika me bile bi dema te got lo wek êşe bi rastî yani bi welatî sînor û mirin yani ev ev rastî ji ber got dema tu kala sinemaya Kurdî dike tu kala belewelatiyê dike tu kala fîlmên ser sînor çêbûnin dike tu kala fîlmê got gelek mirin û paş di mirin de çi çîrok çawa tên guhertin tu dike. Ev ev çîroka sinemaya Kurdî û çîroka Kurdayî belkî heya vê demê ez bawerim û hêvîdarim ku wê wê ev çîrok pê guhertin bi şiklekî. Sinemaya Kurdî ez min mastera xwe dikir yani wek akademîk min wek. Lêkolîn dikir li ser sînemaya Arjantînê, biborin, li ser sînemaya Arjantînê, ser sînemaya Fransî, ser sînemaya Bergman û a ya jî Yunan Angelopoulos em giş lo em ketibûn yani bi rastî wek ev evînek mezin bû ser sinemayê. Ya sinema. Erê ew di vê demê de me min wek min ferq kir ki gowa tiştek tune ser sinemaya Kurdî yani fîlm çêbûnin tamam ne pir fîlm henin ama wek hinek fîlm wek hene yani fîlm hene ku merê ser wan bipeyivî û merê ser wan analîza bike ya jî mesela wek şibandina wan ya jî ku derê cuda dibin tekst alt tekst yani tikarî ser fîlma bi rastî bi şev roja bipeyivi ser van fîlmê hani. Belê tune bûn yani wek belkî îro bêtir heye ama ew wê demê Em behsa 20 sal berê dikir ne were? Na 10 sal zim 2010 derket. Zaten yani sinema ya Kurdî bi xwe aktîf ev aktîf ji bo 20 sal ev 20 sal çêbû ku aktîf e. Wextê ku ev pirtûk derket jî 10 sal çêbû. 10 sal jî demek ne pir kinî yani demek Ama 20 sal sinema Kurdî ne pirtûk. Rast e. Îca wek me çend heb makale hebûn ji wek ji vir derket yani min got tamam kesên akademîk henin ê got ser vê kar dikin ez ê bi wan re yani keda min çawa ez min çend heb makaleyê min henin di hundirê pirtûkê de û wek min nivîsa pêşî nivîsan pêş nivîsek dirêj Lêdin berhevin. Êdin min berhev kir yani wek ez bûm ez bûm send ez bûm merkeza vê bûkê vê kitabê min ji kesan re weke min xwest min kesekî ji Londonê kesekî Almanyayê min ji wan nivîsan ka û tu çikarî çawa tevlî vê pirtûkê bibe yani herkes bi şiklekî hinka xwest hiner salên binivîsînin Werhasil bi hevdûr yani ne bi keda min tenê bi keda 20 kesî me ev pirtûk çêkir. Ez bawerim destpêkek weke biçûçik bû yani ne pirtûkek temamê ne pirtûkek pir ama destpêkek destpêkek bû. Wala zêdeyî 300 rûpelê ye Mizgîn. Destê te sax be berhevkirinek hêjayê bi rastî. Xwezî dem hebe me re wergerî Kurdî bike. Ji ber ku li ser dîroka sînema Kurdî ye. Destê te sax be. Mizgîn te xelatek li Îtalya jî wergirtiye. Ji bo kîjan berhema te bû? Dîsa ev jî 2013 bû ez bawerim. Li erê ji bo ez firiyam Tumaylicî. Fîlmê fîlmê dokumentarî. Bes Mizgîn em ê wêya jî nîşan bidin. Tu dikare bidî ber hevdû hestê te çawa bû dema te li Tirkiyê ji bo ez firiyam Tumalcî te xelat girt û dema te li Îtalya ji bo eynî fîlmê xelat girt. Çawa bû Îtalî li ser çi difikirîn û li piçekî tu bidî ber hevdû hestê te çawa bû? Yani xelat bi rastî herdem yani xelat girtin xweş e. Ji her ji aliyê ne hew xweş bûn erê ne hew xweş bûn ji aliyekî tu hew fêm dikî got wek tu tu ne tenê ye û wek got tu tê fêm kirin û hinek kes hene li vê yani wek li ciyekî dûr in ama wek got dixwazin got tu bêtir fîlma çêke tu bêtir dengê xwe bilind bike. Yani a İtalyayê bêtir wek bi vî aliye weke jineke Kurd jineke yani weke ji gundekî Mêrdîn ji gundekî Kurdistanê derketî û vî karî dikim ez wek ji mir wek ji mir digotin kî hani em bi terenin û weke berdewam bik yani ev ev fîlm hêjanin yani weke dixwastin go bêtir fîlm li ser vê wetê bên çêkirin û xwastin hewesa te bilindtir bikin û hêza te xurttir bikin. Yani gora min bi rastî wego xelatkiş di tên vê wateyê. Yani wego bêtir dibêjin wego cesaretê didin te bêtir dixwaz yani wego te tejaliyekî xurttir dikin. Her xelatek te xurttir dikin. Rast e. Mizgîn filmê ku pir tesîr li te kiriye ji ê Kurdistanî ê cîhanî ya jî ên te bi xwe kîjan in ya jî Ê ku bûle pir tesîr li te kiribe. Yani filmên gelek derhêner. Weke derhêner ez bawerim filmê Vodka Limon ê Hiner Salem hîna jî gelek bî 15 sal derbas bûye. Berf. Berf ew ew îronî like ironî yani ew tiştekî nuh bû û di di kurmanckî de yani weko di çanda kurdî de. Ev tişt heye yani em mesela ez û tu em ya jî di yani gelek tiştê êş hene di jiyana me de ama em zanin bikirin jî. Em zan em ne hertim xemgînin û hertim ew weke wilo sarkazm dibêjin ya di ew di wê de pir xweş cî girtibû di filmê wî de û bi rastî berf û çîrok bi xwe hest dema ku hest nav berfê de yanî gelek tiştê Kurdistanî di wî filmî de hebû ew yani min dixwast Hîner Selem wek vî filmê hanê gelek filma bikişînin mixabin hinek sekinî hinek wek sînema xwe hebkî guhert belê dîsa yani ew filmê wî û dema hespên serxweşî Gobadî ez dibêjim du hebê ê herî klasîk herî klasîk weke hani kalt filmê sinemaya Kurdînin. Belê de sinemaya dînayê de ez filmê Kiarostami pir diecibînim. Ez hinî gelo filmê minimal û bêtir wek gelo dibêjin observational film ez bêtir hez dikim. Nêgo bêtir nêgo pir hani polîtîk û lo gotinê mezin dibêjin ez bêtir lo gotinê biçûk hez dikim. Gotinê biçûk, jiyana sade, filmên sade hinek lo belkî hebikekî humor ya lo lo hebikekî ironî hinek rast e. Mizgîn rewşa sînema Kurdî niha çawa ye? Kêmasiyên sînema Kurdî çi ne? Tu wek derhêner. Sinemaya Kurdî sinemayek nuh e û bi heyecan e û gelek derhênerên nuh her sal derdikevin meydanê. Bi rastî ev heyec ev tiştê pozîtîf in. Ez ê tiştê hinek pozîtîf hinek negatîf ez ê bêjim. Tiştê pozîtîf hîna sinemaya weke deryayek e. Yani hîna bi rastî ne çanda me, ne çîrokê me, ne gotinê me cih negirtî. Yani ji belkî 5 cih girtine. Ji hîna ev potansiyel jî giş heye. Ew jî tiştekî pozîtîf e. Belkî negatif sinemaya Kurdî ji aliyekê ez dibêjim weko xwe tekrar dikim. Yani çîrokê xwe xwe tekrar dikim. Weko çîrokê ku Ewropayî ê ya jî Western dixwazin ew ew me hinek mesela fon henin işte dibêjin tu vî filmê wek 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 işter nîşan didin kî dibê van filma çêkin. Divê em xwe hinkî ji wê azad bikin. Yani weko ev ev hinek wek mijara me dikwerînin. Yani li Tirkî jî yani li Tirkî jî me dixwazin tu filma li ser işte em bêjin çi dibêjin bi Kurdî wek ser işte jinên got tên kuştin ji aliyê mêrê xwe ev pir me pir mijarek mezin e belê ne film giş li ser vênin. Yani gelek gelek tiştê din hene. Tiştê sıradan şey, tiştê rojane. Rêzê yani. Sıradan yani ji rêzê. Yani sinemaya Kurdê wek xwe tekrar dike ev heye. A din jî ez dibêjim wek di van rewşa Kurda li van salê dawî de ne pir baş bûn. Ji aliyê polîtîk li tiştê go li Kobanê çêbûn, tiştê go li Şengalê çêbûn. Û gelek kes weko bê weko cih guhertin gelek kes. Yani gelek kes çûn Ewropayê, gelek kes çûn ê mesela derhênerê Sûrî weko bê cih bûn. Yani ev weko ev ev tesira negatif li ser sinemaya Kurdî kir. Ji aborî, ji aliyê aborî, ji aliyê fikrî ez bawerim. Ji bo pêşketina sînema Kurdî tu tu pêşniyarên te hene? Ya jî tu ji Ji mer sazî lazim in. Yani ne saziyê go aborî hew mesela bêjin işte tamam ev 10,000 işte em em didin filmekî sal salê sê filma em ê bidin. Ê go wan weke wan pêş dibixin ji aliyê fikrî jî ji aliyê kamerayê ji aliyê storytelling dibêjin çîrokbêjî. Yani vê ji mer ji mer sazî lazim in wek saziya sinemayê ku tikarî bi çîrokê xwe ji wan bişînin ya jî hayê wan wê ji te hebin wê te weke wê te yek bi yek yani van derhênerê Kurd jin û zilam û her welatî ê diaspora ê Kurdistanê divê ku ser wan bisekinin bergo li sinemaya Fransî wilo xwe zêde kiriye. Sinemaya Avustralya a İngilistanê ya vê derê xwe wilo mezin dikin. Yani wek saziyê wan henin. Zanin ku çîrokek wan hebe, zanin ku wê herin kû derê. Anka em ev çîrokek me hebe, em nizanin ê herin kû derê. Em diçin wek saziyê İngiltere, ê Londonê. Em diçin saziyê Fransayê. Ê Ewropa. Kîja welatê bin diçin saziyên wî welatê. Ji ber vê jî sinemaya Kurdî gelek hîbrîd yani gelek tevlî hev bûye bi rastî ji ber ku ew wextê ku tevlî dibin dixwazin tu wek gora wan çêke dixwazin tu tiştê wan jî tevlî bike. Ya him bê me Kurdî bûn kêm dibe. Yani parêzî jî Kurdî bûn ve go hinek heli di nav çîrokê di rê de. Rast e. Mizgîn vê dem tu van demê dawî gelek ciwanên Kurda taybet jî diaspora wala li Kurdistanê jî dest avêtin stand up. Stand upa Kurdî. Xweş e bi rastî ji çanda Kurdî henek humor mero dikenîne xweş e destê wan sax be. Îca mirov çilo yan ev ya xweş e bes mirov çawa kare van ciwana ya jî ciwana bîne beşa sînema. Ji ber ku ji bo derhênera lîstikvan lazim in. Lîstikvanê jin jî kur jî lazim in. Te gavka din got te got zehmet e em ê kurdî axev pêde bikin. Mirov dikare çi bike tu dixwaze ji dayik û bavê Kurda re çi bêje di warê sînema de ku bi çavekî din, bi çavekî erênî, bi çavekî kulturî li sînema binerin ku tu çi tu çi dibêje? Pirsek muhîm e ev yani divê em weko hinek di malê dest pê dike. Rastî ji ber ku art yani ne huner ne hew fîlm tenê huner bi xwe tiştekî pir bi bi tesîr e. Yani dikarî bi rastî welata bikarîne, dikarî mirova bikarîne bi resimek te çêkir. Ya jî ez zanim gelek Kurdistanî malbat dixwazin weke wek zarokê xwe çîk bikin, zarokê xwe wek yani wek bibin banka ji li bankayê bişuxulin bibin mühendis bibin parêzer belê art jî ez dibêjim tiştekî pir lazim yani ji bo me divê hinek wek çawa siyaset ji bo Kurda pir muhîm in ez bim siyaset û huner divê bi hevdûr bimeşe belgî belkî ji ber ku ne ne ji hevdû dûr in bi rastî. Û hinek divê belkî siyasetmedarê Kurda bêtir li ser huner yanî we jî tesîra hunerê bisekinin û belkî bêtir piştgiriyê bidin sinemaya Kurda û hunera Kurda. Belê. Hêviya te bêhtir ji Kurdistaniyên li diaspora heye ji bo piştgiriya sînema Kurdî ya ji bêhtir ji ji Kurdistanê? Ez ez hêvîdar im ji ber ku va em îro em ser sinemaya Kurdî û em ser hunera Kurdî dipeyivin û ez ez bawer im weke jin du jinê Kurd em nîqaşa vê dikin ji ber ku yani ev ev hêvî ye ji gora me ev hêvî û em em hew divê em vê hêviya xwe mezintir bikin em divê bêtir karê mezintir derxînin holê em divê bêtir xwe pêşde bixin û hîna yani wek min got hîna sinemaya Kurdî hîna gelek zarok gelek divê mezintir bibe. Erê rast e. Mizgîn plan tu aniha çi dikî di di warê derhêneriyê û zanim gelek proje li ber destê te hene tu dayika di zarokê biçûk jî wextê te pir hindikê be ez zanim. Çi proje te hene ê pêşerojê di vê beşê de? Yani rêveke derhênerek jin û û dayik bi di zaroka jiyan du sê çar cara bêtir zehmettir dibe. Belê jaliyekî jî ev jî mesela ev jî quwetê dide te ji ber ku tu kari yani ev du rê di ber te de ne yani tu karê bibe weke weke civat ji ter dibêje dibêje rûnê li malê û zarokê xwe biner ya jî tu karî bi zarokê xwe re û bi hevdû re jî wek wan re bi hevdû re van çirokê xwe mezin bike û fire bike û û xwe jî pêş dibixîne. Ez ez ev mastera min duyemîn hinek bi ji vê ramanê derket. Yani min xwest kî wek got min got yani ez kîjan riyê zê herim. Ev riyê ev riyê. Min xwest got riya min wek vekirî bi go û ez zanîbim kî got va ev riya min. Erê bi zehmet tê. Ez zaten fîlmekî sinikî ez neka ser fîlmekî ser vê mijarê çêdikim. Ji ber go hinek. Jinek weke jineke Kurd çawa welo dayikbûn ji me re weko bi zaroktiyê di aslında weko propagandaya dayikbûnê çêdibin ya ji zaroktî de. Yani weko wateya me tune yî ji dayikbûnê pêv. Oysa yani jinê jinê Kurd ya jin li yani jin û dayik yek e. Yek e. Ya jî jin divê dayik be. Lê ser ez ser vê nîkaşê ez fîlmekî çêdikim. Yani tabii ki tecrübeyê min ên hinek tal jî hene li ser vê. Ew ji tecrübeyê jî dikevîne. Belê weko jiyana min ê îro jî tê de ye. Ez anka fîlmekî ser vê kar dikim. Ez em ê binerin ka le wê tiştekî çawa Belê. Mizgîn em hêdî hêdî hatin dawiya bernama xwe. Gelekî spas ji bo beşdariya te û gelekî spas ji bo keda te bi rastî ciyê kêfxweşiyê ye ku derhênerên Kurd ên jin zêde bibin û zêdetir bibin û hebin wek nimûne wek te got sînema Kurdî hîn zarok wê mezintir bibe wê mezin bibe bi kedê bêguman û bi hêzê û bi daxwaziyê bi xwestinê. Gelekî kêfxweş im ku tu îro bû mêvanê min. Em dixwazin bi klîpek ji fîlmekî te yê Asya bernama xwe bi dawî bînin û di kar û xebata te ya pêşerojê de serkeftinê ji te re dixwazim û her gelek spas ji bo te. Tiştekî dawî tu dixwazî bêjî heye? Gelek spas Roza, ez gelek kêfxweş bûm vê hevpeyvînê bi te re. Ez hêvîdar im wê em ê em ê gelek rojê me din gomê ser van nîqaşê mezintir û rojê xweştir jî me hevdu bibînin û me gelek nîqaşê din bikin. Gelekî spas, gelekî spas Mizgîn. Em wê çaxê ji temaşevanê xwe re dibêjin spas ji bo ku we li me temaşe kir. Mala we ava. Êvara we xweş, dema we xweş bi, dilê we geş bi. Spas Mizgîn. Spas ji bo we hemiya. Êvar baş. Lêm qatar nekev bimeş. Haydi tiji pêr her Ayşe. Haydi mizgin tiji her. Hadi. Lêm qatar şuşta te nekeve.